شێر و هەلۆ ڕۆژنەمەوانە ژە ئەڵمانێ ji bajarê Saarbrücken li gel min e kek şêr û bi xêr hatî. Ew behsa hezar kesî tê kirin ku heta roja pênşemê vegerin yanî sedî sed wê vegerin yan ihtimaleke mezin heye careke din were paşxistin. سپاس مامۆستا براستی حیانها وەکتە خیاکێری di کەلوانên کوژبەرên hatine vegerin Efrînê a yekê 400 malbat bû va mehê avdarê û kerwanê duyemî berî vê çend roja bî 200 malbat bî yanî. Rastî heyanha tiştekî sedî sed tune ye got kerwanên nû ê sisiyê biftilê roja pênşemê biftilê Efrînê yanî dihû me bi rêvberiya Efrînê re meştegalî got heyanha xeberê me tune ye ji ber got hezar barê got heyanha xeberê me tune ye yanî. Baş e tiştekî din kek şêro ew kesên ku vegeriyane hemû çûne mala xwe meselen malbatên Efrînî hene ku heta niha neçûne mala xwe meselen erebên hawîr de di malên wan dabin. Bi rastî êjmarekî pir mezin heye yanî kerwanên a yekemîn bi rastî hatin vegerîn navçeyê Cindirêsê û Mabada û Şiyê û kerwanê duyemî hatin hindir Efrînê û bi rastî gundê derdûrê Efrînê û navçeyê Reco. Lê heyaniha yanî bi rastî bi sedan hene nikanin xaniyê xwe mala xwe biftilînin. Yani a kerwane a yekê dew şezde malbat çûn kampayê Keferrûmê û ay dimî a dibiyê jî şeş malbat çûn kampa Keferrûmê pir kesin heta niha cem yani hinek hene cem birê xane cem mala bavê xane heyaniha nikanin malê xwe biftilînin û ji ber wê hinka malê xwe fitilandî bi rastî pere dane yani kesê yekê ji xanê wana derê dibe wînê $1000 $10,000 $30,000 wînê bidin em ê ji malê we derkevin yani. Sebeb çi ye dernakevin meselen ew erebên hawîr de? Sebeb wek min gotî li Efrînê îşê xwe vekin li Efrînê dibînin silamat deîşin kirî wê hewşê yani pera nadin ber hewşa hewş birine dîkan birine bi rastî û heya dibe em kê derkevin gerek wîn pera bimedin wek min xiyal kirî yani hezarek di du sisê û yani rewşa Efrîniya jî zehmet niha nikanin wê meblexê hezar û di du sisê bidin lê ne bes bê zehmeta ne bes ser koçbera yani xelkin hene ji berê da bî çend sal di hindir Efrînê dane û nikanin xanî xwe biftilînin yani û hewşî yani ez kanim bêjim yani yani zêdebûnê hezar malî yani û ê pir zehmet di hindir Efrînê da yani. Baş e ew kesên meselen vegeriyane Efrînê û çûne mala xwe yanî dahata wan dexla wan wê çi be kek şîro meselen kar heye kar bikin yan jî wê tenê di nava darên xwe yên zeytûna dabin yanî tenê ji darên zeytûnan û ji berhemên wan daran bijîn? Bi rastî yani rewşekî zehmet e yani pir hinek dibe niha ber devê xwe ber munezemata didin navê xwe li wir bicînin ke bû meûnatin ge peran ge çin e yani rewşa aborî zehmet e bi rastî li hindir Efrînê lê em tişkê xiya bikin ji tiştekî ya heya niha yani ji heyş salne em bîr nekin jî hîn 5 gundê Efrînê hene dibin destê dagirkerê dewletê Tirk da yani heya niha 5 gundê wek Cilbelê Basilê ye gundê Derwîş e gundê Şêxûrsê gundê Çê ye yani hev 5 gundena ji heyş salna de dibin destê Tirka da ye yani heta xwedî wê gundena di hindir Efrînê de nekûçberin di hindir Efrînê de ne nikanin vegerin malê xwe. Grûp mane grûpên çekdar li Efrînê? Grûp hîn hene yani gerek em yani ez xiya bikim ji me wek diye gava kerwanê yekemîn fitilî ê koçbera fitilî Efrînê miletê Efrînê pêşwaziyê gelê xwe kirin bi rastî ala Kurdistanê bilind kirin bi rastî çekdarên a girêdayîne yani çeteyên Ereb û a girêdayîne bi dewleta dagirket Tirk û a hikûmeta Sûriyê wa qebûl nekirin got Kurd Iraqê xwe rakirin tehdê Kurda kirin bi rastî yani berî vê çend roja ala Sûriyê rakirin resma Saddam Hüseyin li ser ala Sûriyê yani solenginê olî hat kirin ji bo Allahu Ekber ban dikirin bi navê Ebu Emşe hat ban dikirin bi erebê xwe bi belê xwe timî di nav reya diçîn û dihatin
و هاو ملت استفزاز دکرن یعنی و هم جبیر نکم یعنی و بری ویب چند روزا ملت عفرین هاتن قد خاکرین گو آلا کردستان بلند کن یعنی بازیا ملت خاکرین به آل کردستانی گلک سپاس شیرو علو روزنامه‌وان کرد باجار زاربروکن یه آلمانیا